Kilis ji ber ku li ser sînora gelek caran roket û füzeyên ku ji aliyê sînor tên li nava bajêr dikevin. Li Kilîsê cihê herî xeternak taxa 10 Pınarê ku navê wê li deriyê sînor jî hatiye danîn. Şer û pevçûnên li aliyê din ê sînor û teqemeniyên ku li bajêr dikevin wisa kiriye ku nüfusa 10 Pınarê her roj ji vê taxê koçber bibe. Êdî roketên li bajêr dikevin bûne tirs û xofa dilê bi hezaran kesan. Yek ji van kesan jî Alî Orhan e. Ew bi salan e ajokarê taksiyê ye. Dibêje roketên dikevin, xewên şevan li wan dihermîne. Her gün bomba düşüyor. Her roj bombe dikevin, sibihan bombeyên rojbaş tên, şevan bombe tên, bombeyên şevbaş tên barandin. Em nîgeranin, em ditirsin. Kar û bazar sekinîne, niha derfeta kar nemaye, em ditirsin. Yani şu an hiçbir iş imkanı yok yani. Yani çok tedirginiz. Heta niha li Kilîsê ji ber ku roket û füzeyên li bajêr ketine, 19 kes mirine. Gelek kesan ji bo jin û zarokên xwe ji mirinê xilas bikin, ew şandine derveyî bajêr. Mihemed Henîfî Hopanî jî yek ji van kesan e. Ji ber dengê bombayan zarokên me şûk bûne. Niha her dengê derî bê, zarokên me wisa dizanin bombaya û derrevin û xwe li malê dixin. Tenê ez li wê derê mame. Du kurên min û boka min û hevjîna min û zarokên me dev ji xwandina xwe berdane û çûne. Ev dayîk jî ji bav û kalan ve li Kilîsê ye. Dibêje ew hejarin lê heta ku roket û füze li bajarê Kilîsê bikevin jî ew tim kêfxweş bûne. Şimdiye kadar bir taş kalamız yoktu yani. Tu cihekî me nîne, tu pirsgirêkekî me nîne di jiyana xwe de. Ev e çar mehin halê me ev e. Em nizanin çi bikin, bû ku derê birevin. Em nevêrin malê xwe jî paqij bikin. Ne xuyaye ku niha jî roket bi ser me de bê. Nereye kaçacağımızı, biz sobalarımızı söküp temizliğimizi yapamıyoruz. Korkumuzdan çıkamıyoruz çünkü bahçemize aşırı gelmeyeceğine belli şu anda. Bajarê Kilîsê ku bajarekî Bakur e di aliyê Rojhilat, Rojava û Bakur de dikeve ser milê bajarê Dîlokê. Niştecihên wê yên xwecih not û 3000 e. Kilîs bajarekî sînor e û 10 kilometre ji axa Rojava û Sûriyê dûr e. Cînarê Ezazê ye û piştî Ezazê jî Heleba Sûriyê tê. Ji tirsa roket û füzeyên ku dikevin li taxa 10 Pınarê tu kes dernakeve ku çew kolanan. Heta niha nîvê taxê bar kiriye. Ew dibêjin ger wiha biçe, yên mayî jî wê bar bikin û biçin. Maşallah de kak. Rûdaw Kilîs.